Di rêveçûneka siyasî de digel piştgirên xwe li wîlayeta Iowa, Trump hest kir ku ew rêveçûn wekû caran bû demê hêjta berbijarê serokatiyê bû. It's always terrific to be able to leave that Washington swamp. Her dem baş e ku mirov ji nakokiyên Washingtonê dûr be û demê xwe li gel kesên rêncber bibe te ser. Em ji van re dibêjin welatparêzên Amerîkî. Trump got, rêveberiya wî gelek pêşketinin baş kirin di pênc mehên wî yên serokatiyê de û wî rêza xwe nîşan da ji bo wan kesin digel wî bûn di zehmetiyên mehên pêşî yên serokatiyê. But we have made a journey together like no other ever in the history of this country. Em di rêkekê pêk ve rêve çûyîn ku çu carî nebûye di dîroka vî welatî de. Em welatê xwe dîsan rast û bi hêz dikîn. Rêveçûna Trump li Iowa hat rojekê piştî Karen Handel piştgiriya serok û Partiya Komariyan kir di axiftina xwe ya serketina wê de di hilbijartinên taybet li wîlayeta Georgia. Special thanks to the President. Spasiyeke taybet ji bo Serokê Amerîka. Demokrat di serketina wê li Georgia nerazî bûn û hêviya wan ew bû ku xwepêşandanên dijî Trump dest pê bikin. Lê berbijarê berê yê Serokatiya Amerîka Sînatorê Vermont Bernie Sanders dibêje ku Trump wê babeta serekî be di demê ku partiya wî xwe ji bo hilbijartinên taybet yên Encûmena Nûneran ya sala bê amade dikin. Today in the White House we have perhaps. Îro di Koşka Spî de me xerabtirîn û serokê herî metirsîdar di dîroka Amerîka de heye. Şovekar Andrea Gillespie dibêje, ji demê Trump bû serok ta niha, Demokratan çar ji pênc hilbijartinên taybet ji dest dane. But I think that there's this larger. Ez bêjim kêşeyeka mezintir heye ji bo Partiya Demokrat ku divê bizanin çawa çareser bikin. Lewma ez dibînim ku wê gelek giftûgoyan zehmet hebin di nav Partiya Demokratan de. John Fortier dibêje, ji bo serok, wê zehmet be ku ji lêkolînên Rûsya derbas be û bala xwe li ser ecenda xwe dane. Gelek zehmet e, demê çi agahiyek biçûk jî hebe dibe sûcê te. Lewma babetên din ku bêne peydakirin da li ser baxivin dê gelek alîkariyê bike. Lê ev babetekê gelek giring e ku divê kar li ser bihête kirin. Babeteka din ya mezin ya serok ew e ku plana wî ya bîma tenduristî derbasî sînatoyê bibe ku ta niha ne zelal e wê biryar çi be.